Merheba hevalno, hûn bi xêr hatin. Ez ê îro ji we re behsa pergala rabin ra bikim. Gelo pergalek pergala rabin ra biwariyek metaforîk e yan modelek zanistî ya zimanê me ye? Ev bêjeya navdar, ev qewl û pîvanên meşhûr ya ez weko pergala rabin ra bi nav dikim û dibêjim tevna zimanê me bi vê pergalê pêk hatiye çi ye? Ji ber ku gelek dost û nasên di qada kurdî de ji ilmê xwe qayîl di bin simbêlê xwe de dibeşişin û ji xwe re dibêjin. Pergala rabin ra îdiayek pûç e û dostên erênî jî difikirin wekû îdiayek baş dinirxînin. Yanî îdia. Ya hê kîlometr di destê van kesên pergala rabin ra wekû îdia dinirxînin de, Ji çend şikestekên bermayiyên Celadet Bedirxan zêdetir tiştek nîn. Yanî di qada ziman de lêkolînek aydê wan hebûya, nêrîn û yan jî alternatîfek ya wan hebûya, belkî mirov meneyek dabûya gazindê wan yan jî reşkirinên wan em bêjin. Vêca ez ê di vê vîdeoyê de bi mînak, delîl û nîşan hewl bidim rastiya bi qew rastiya bi qewlê van zimanzanên esmanî vê îdiaya pûç yan jî xweş dubare rayêxim ber çavan. Me gotibî di alfabeya zimanê me de 21 radengên kilîledar hene. Li her yek van radengan me'neya aliyek ya gerdûnê hatiye barkirin. Ji van radengan me'neya bilindî, bi qedirtî û kêmek jî be kêm jî be ziwatiyê li radenga hil hatiye barkirin. Ez ê di vê dabaşê de Mînakan ji vê radengê bidim, yanî ji radenga hil bidim. Tirkî dibêjin, alfabeya tirkî dibêje le, hil. Li gor encamê lêkolînên min, navê vê radengê neh le ye, hil e û bilindî bi qedirtî û qismek kiçik jî be ziwatiyê sembolîze dike. Bilindî, yanî bilindî bi qedirtî zaten yek aliyê menevî yek aliyê madî de ye û Ziwatiyê jî qismek kiçik ziwatiyê jî sembolîze dike. Destpêkê em vê safî bikin. Gelo ez çawa gihatim wê encamê navê vê radengê ne leye hile û bilintiyê îfade dike. Di zimanê me de pêşgira hil heye. Her kesê kêmek bi kurdî dizane her ku taxive vê pêşgirê bi caran bi kar tîne. Mînak, Hilde, hilke, hilîne, hilat, hilawist, hilbeyî, hilciniqî û bi dehan peyvên din. Belkî heta niha bala we nekişandibe, hûn li ser nehizirî bin û yan jî neketibin ferqê. Ema wekî hûn jî dibînin navê radengê hil e û hemî hil bilindtiyê sembolîze dikin. Ez ji vê sîsika watehilgir ya tîpê re dibêjim kilîle. Yanî navê kilîleya vê radengê hile û wateya bilindî û ziwatiyê dide. Em ji van qewlên zimanî dizanin kilîleya vê radengê hile û hem di aliyê fîzîkî û hem jî di aliyê qedrî de bilindtiyê sembolîze dike. Ez ji vê re dibêjim kilîle yanî ew sîsika watehilgir. Kilîleya em behs dikin, kilîleya radengê yan jî radengên kilîledar em behsa vê dikin. Li vê dî kilîleya. Radenga hil hil e. Ji xwe navê heman demê de navê tîpê alfabayê ye jî kilîl e. Niha dixwazim ji dost û hevalên dibêjin pergala rabin ra îdiayek metaforîk e pirs bikin. Hemî hilên li jor wateya bilindiyê didin yan na? Di avana zimanê me de hil bilindiyê sembolîze dike yan na? Ez bawer dikim yek kesê bi kurdî dizane û aqilê wî li sêrî nikare îtiraz bike. Heke zekatûjek hebe û bêje na û nayê wateya bilindiyê, bila kerem ke me'neya ew dizane ji me re bêje. Ev qanûna zimanî ji me re vekirî dibêje, navê vê radengê hil e û bilindiyî sembolîze dike. Ziman dibêje, qanûna zimanî dibêje, pêşgira hil dibêje. Ev peyv ne min çêkirine. Ev me'ne ne min li wa bar kirine. Yên ji beriya sedhezar salan ev ziman saz kirî bi vê rêbazê ava kirine. Ya min kirî keşifkirina vê rastiyê ye. Yanî tişta ji bîra hatî çûyî an ji bîra me nehatî an jî ji ber çavê me hatî windakirin demek dirêj. Ez xebitîm, min lêkolîn kir û keşif kir. Nixwe min tiştek dî nekiriye, parkura rabin ra ne min çêkiriye yan jî me'neya bilindî û ziwatiyê ne min radenga hilbar kiriye, ne min navê kiriye hil. Wekî hûn jî dibînin, ez tiştek behsa tiştek pir sehl dikin yan tiştek ewqas zehmet mirov mezin bike yan jî ewê dî bike nîne. Qewlên zimanî ne, zimanê kurdî ew zimanê her roj em bi kar her gav em taxivin bi caran eynî qewlî bi kar tînin. Ez li ser wa qewla çûm, aha temaşe bikin, ez li ser pêşgira hil çûm, me hem navê wê keşif kir hem jî Kilîle yanî tişta sembolîze dike me keşif kir ser pêşgirekê. Niha pirsa herî zêde ji min tê kirin ev e, tu çawa guhatî van encaman? Jêdira te çi ye û referansa te kî ye? Û temaşe bike me ji we re got, belge, jêder û referansa min qewlên li zimanê kurdî hatine barkirin. Yanî pîvanên wî ne, quralên wî ne, tiştek din nîne. Ê ji xwe referansa wê hûn dizanin referansa wê em in. Kurdî ye. Kesên kurdî taxivin ma kê referansê ji me re çêke? Yani hinê ji ezmana werin ji me re kurdî keşf kurdiya me ser rastîn keşif bikin. Yani ji vê belgeyê, ji vê referansê, ji vê jêderê tiştekî saxlem heye? Jêder di nav kurdî bi xwe de ye yanî referans kurdî bi xwe ye. Niha em dikarin navê nasnameyê jî li vê kilîleyê û wateya lêhatî barkirin bidin. Me goya kilîle ye. Navê radengê û kilîla radengê niha me behs kir. Em dikarin ji vê re bêjin nasname jî. Ha. Li gel nasnameyê, ji bo em bizanibin gelo nasname me rast îspat kiriye, me rast tespît kiriye yan jî me şaştîkî nekiriye, îhtîmal e însan e belkî rasthatinek be wisa navê wê hil û nizanim çin û filan, belkî ev rasthatinek be. Yanî belkî li ser vî qewlî tenê em biçin ne gelek saxlam be. Ha, niha em çi dikin? Di hemî radenga de, di hemî peyva de em rêbaza me ev e. Em çi dikin? Em kilîleya me keşif kirî, em di wê di nav tevna ziman de diceribînin. Ji vê re jî em dibêjin secere. Secere yanî gelo secera wê heye? Ji ber ku em îdiayeke me heye yanî em dibêjin di kurdî de peyv rastgele nehatine çêkirin. Her peyvek nasname û secerekiya wê heye di zimanê kurdî de. Wekî zimanê xelkê hemû ji bo tiştek were naskirin peyvek ji kîs xwe neavêtine. Ev pergala ra bi ra wisa hatiye çêkirin. Heke tişta secere û nasname hemaheng be yanî. Gihatin hev, hev timam dikin, heman encamî didin, wê demê tiştên em dibêjin gon qewlên hin camêran ne zanistek metaforîk e, heta asta hîpotezê jî derbas kiye, motelek zanistî ye. Çi motelê zanistî çi ye? Tişta tê pîvandin û tê testkirin û çavdêrkirin û heman encamî dide, tê ceribandin heman encamî dide jê re dibêjin zanist ma zanist bi xwe ev e. Niha me got em ê niha me nasnama wê kifş kir bi hil û bilindtiyê, vê ca me got em ê secera wê ya di nav tevna ziman de bigerine. Gelo ka heman encamî dide yanî heman encama bilindtiyê dide yan na? Çimkî em dibêjin hil bilindtiyê sembolîze dike. Kerem kin em bi hev re bipîvin û test bikin. Em destpêkê li ser peyvên ji du hilan pêk têne herin hevalo. Du hil. Du hil. Mînak, Lîlos, Laleş, Leyla, Lîlît, Lalîxan û wekî din. Niha em me'neyan van peyva me ne em bêjin bilindî hem di aliyê qedrî de hem di aliyê fîzîkî de hil bilindiyê sembolîze dike. Niha tiştek din jî bêjim heval no. Pergala rabin ra xerîb e. Yanî em gelek dibêjin ema îhtîmalek pir mezin zêde nayê fêhmkirin. Çi ye? Niha binêrî lîlûs heye lîlûs. Li vê dê peyva lîlûs heye di ekranê de jî dinivîsin. Hila destpêkê ra ye. Yanî tîpa destpêkê, hila destpêkê ra ye. Radengên piştî wê peyvê pêk tînin bin ra ne. Yanî hila duyemîn û za ev bin ra ne. Mesela di Laleş de hila destpêkê ra ye, hila duyemîn û şa bin ra ne. Em ji vê pergalê re dibêjin rabin ra. Zaten em ê wekû formûlek bîrkarî jî, matematîkî jî ekranê de binivîsin. Me got lîlûs çi ye? Lîlûs ji rengek sor û pir spehî re tê gotin. Ne şaş bim li Kurdistanê navê gulek pir spehî ye jî. Niha em peyvê rabin ra bikin. Niha em dubare bêjin em çawa rabin ra dikin, rabin ra çawa dikin binêre. Hila destpêkê em dinivîsin wateya wê çi ye? Bilindtiyê sembolîze dike. Komkirin î aydiyetê sembolîze yanî dengçêkera aydiyetê ye. Hila duyemîn bi qedirtiyê sembolîze dike. Me got biya bilindtî û bi qedirtiyê sembolîze dike hil. Heh. O mane lîlos. O mezintî ye. Delaltî ye jî. Heh. Za hevalno mane lîlos. Bi zayê xilas be. Za zayînê sembolîze dike. Niha dema ji beriya niha sedhezar sala dapîr û bapîrê me navê lîloz li vî rengî yan jî li vê şeklî yan jî li vî qedrî hatî kirin, çi wate lê bar kirine? Gotine zayîna mezin ya bilind û bi qedr. Zayîna mezin ya hem fîzîkî bilind hem menewî bi qedr. Navê Lîlûzê ev e û hemî peyvên kurdî bi vê rêbazê hatine pêkanîn. Bêdeng yanî radeng were radeng werin guhertin wate tê guhertin. Ra were guhertin kombînasyon tê guhertin. Niha em kombîna em kîjan kombînasyonê lêkolîn dikin? Em kombînasyona hil bilindtiyê lêkolîn dikin. Niha mîsal em bêjin laleş. Ji bo wextê hevala zêde ne em negirin em zêde ewê dî nekin. Laleş hila destpêkê bilindtî ye. Hila duyemîn bi qedirtî ye. Şaya dawî şatî û serkeftinê sembolîze dike. Şa û serkeftinê. Laleş, Laleşa Nûranî. Ji me re çi dibêje hevalno? Laleş ji me re çi dibêje? Serkeftina bilind û bi qedir. Serkeftin pêk hate, ew tişta me pêk anîn, ew çalekiya me pêk anî em tê de serkeftîn. Ya bilind û bi qedir. Laleş bilind û bi qedir e. Û serkeftinek e di aliyê baweriyê de, di aliyê pêkanîn de, di aliyê pêşketina mirovatiyê de. Belê. Niha em werin Leyla. Binêre, ya hevalno dançêker e, kilîleya wê nîne, ji ber wê em nikarin di rabin rayê de kilîleyekî jê re çêkin. Kilîleya wê nîne. Niha dançêker e, yanî li wê dê avakera peyvê ye. Çi ji me re dibêje? Di hil dimînin, hila destpêkê û hila bin ra. Çi dibêje? Bi qedr û bilind. Yan jî bilind û bi qedr. Leyla eva dibêjin erebî ye û şevê tê û rojê tê û nizam çi tê. Xas kurdî ye û tê wateya bi qedr û bilind. Bilind û bi qedr. Na heval no Lîlît heye, Lalêxan heye û bi sedan peyvên din. Heval jî dikarin bi heman rêbazê heman encama bigerine. Heke we jî ev encam peyda nekir wate pergala ra bin ra baweriyek metaforîk e. Mesela hûn hîç temaşe kin herin 20 peyvên hil destpêka wê heye an jî ji di hila pêk tê heye an jî bila ra cuda jî be yanî kombînasyonek di jî be. Mîsal em bêjin delal, zelal, helal, xezal, heval, xiyal hemû tu li çi binêrî? Peyvên hil tê de di cih cih digire, mesela bifikirin delal kombînasyona dayînê ye, zelal kombînasyona zayînê ye, helal kombînasyona heyînê ye, xezal kombînasyona axê ye, heval kombînasyona heyînê ye. Ema bin rayan de hil heye. Ranehilin ema bin rayan de hil heye. Ew jî tê wateya bi qedirtiyê çimkî hil encam de qedirtiyê sembolîze dike. Qedir, qîmet, bilind. Heh. Peyva delal de em dîsa bînin bîra hevola. Hevola li vê de kombînasyon hatiye guhertin. Mesela laleş de kombîna em di kombînasyona hilê de ne. Di delal de em di kombînasyona dayînê de ne. Di zelal de em kombînasyona zayînê de ne. Heh. Ra. Ra delal de çi ye? Da ye. Bin ra di hil e. Di zelal de ra çi ye? Za ye. Bin ra di hil in. Di xezal de ra ax e. Bin ra em bêjin za û hil e. Em ji vê pergalê re dibêjin pergala ra bin ra. Peyvên kurdî hemî bi vê pergalê pêk hatine. Me gotibî, ji bîr nekin dubare ez bêjim, me gotibî di astek kêm jî be 10% be filan, min wisa îspat tespît kiriye nizanim belkî jî, hil ziwatiyê jî sembolîze dike. Ji xwe hûn dizanin kurdî zimanek dualîtîk e. Îhtîmalek pir mezin dibêjin dijbertiya zitan. Mesela bifikre bi qedr û ziwa. Yanî ziwa bêkêr e. Wê jî sembolîze dike. Em ê piştre çend mînaka ji aliyê wê ziwatiyê jî bidin. Niha em werin peyvên bi hilê dest pê dikin ema bin rayên cuda digirin. Gelo ka em binêrin li wê dî jî heman wateyê dide? Ha. Lerz bi hilê dest pê dike. Lapt bi hilê dest pê dike. Lat, ling, lez, lê, lo, leq, lîr. Werhasil. Ha, hema em ewil behsa lîr bikin belkî mînakek xweş e. Binêrin dema di laşê mirov de ew pirzikên wisa bilind dibin, bilind dibin jê re digê lîr. Lîr çi ye? Tevgera bilind. Yanî bilind dibe di laş de. Tamam? Ha. Ya dî em ji latê dest pê bikin. Lat. Temaşe bikin. Lat ji me re çi dibêje? Tehteke, zinareke, kuçeke, bereke çi ji me re dibêje lat? Çi wate lê bar kirine yan jî em çima wisa ew êdî dikin? Temaşe bikin. Lat. Le bilindî ye, erê. A dengçêkera bêyînê ye, erê. Tî çalekî ye, belê. Lat ji me re dibêje çalekiya bîna bilind. Temaşe bike. Ew zinar, ew zinara wisa, ew kevira wisa rêze zinara bilind. Em jê re lat dibêjin. Aliyê fîzîkî de bilind e, erê. Bîyînek e, yanî bîyînek xwezayî ye çimkî ferqa bîyîn û kirinê ev e. Bîyînên, bîyîn ji aliyê xwezayê ve pêk hatine, kirin ji aliyê wa bîyîyan ve hatine çêkirin. Niha lat bîyînek xwezayî ye. Ne yanî ne me kirina, ne me çêkiriye. Xwezayê çêkiriye. Belê heye. Ji ber wê bîyîn e. Bîyînek e erê. Çalekiyek e erê. Ji me re dibêje çi çalekiya bîyîna bilind. Li wê dê çalekiyek pêk hatiye, bîyînek çêbûye û bilind e. Niha em werin ling. Li hin herêmên Kurdistanê ji ling re dibêjin ning. Bi nayê dest pê dikin, ning. Ev şaş e heval. Niha dişare bêje çima şaş e. Tamam. Em destpêkê ling rabin rabikin piştre werin ser vê mesela şaştiyê. Ling ji me re çi dibêje heval? Le bilind e. E ji tevayetiyekî qismek e, ne giştdar e, ge hêz e. Baş e ji me re çi dibêje? Hêza giştî ya bilind. Niha le bilindiya laş pêk tîne? Erê. Hêz e. Mesela hêzek wisa tune be ma dikare ling tevayê wî laşê nizanim sad kîlo, heftê heştê kîlo ka çend kîlo e ragire. Belê rast e û giştî ye. Çimkî li tevayetiya laş yanî ne ji bo kesekî tenê derbas dibe bi milyona bi milyara însan bi vê hêzê bilind dibin û dimeşin. Ling, ling, bilindî, hêz û giştî ye. Niha dema em ser vî qewlî herin, na neyîntî ye. Yanî heke tu bijî ning, yê bêje neyîntiya giştî, hêza neyîntiya giştî. Yanî manekê xwe nemîne, wate ling e, ne ning e. Em li ser vî qewlî behsa rastî û şaştiya peyva dikin. Niha lerz heye. Lerz. Bi hilê dest pê dike. Ê wate bilindiyekî tê de heye. Heh. Mirêne hevalna em ji tîtrema tirkî re halê hazir bi zimanê me yê kilametê jê re dibêjin akademîk, dibêjin lerzandin, lerzîn. Ew ne ew e hevalno. Lerzandin carekî û ji nişkan ve pêk tê. Lerizî bilind dibe. Ha, ya di ewa rîtmîk yanî di heman rîtmê de ew re'randin e. Re'randin, re'randin rîtmîk e. Mesela ra, ra çi dike hevalno? Ra tevgerê pêk tîne, rîtmîk, tevger. Ji wê re re'randin tên gotin. Ev lerizîn, lerzandin nişka ye û qut e. Yanî wek ku yasayên kuantum de me behs kiribî. Yanî qotî kok in. Carekî tê û xilas dibe. Ev lerzandin e. Ema ewa holî rîtmîk ew re'randin e. Em ji di radenga ra û hil dizanin. Niha me bi mînakên cûr be cûr yê bi hilê dest pê dikin, bi kombînasyonên din dest pê dikin, du hil tên dawî an jî ji du hila pêk têne, hemî me lêkolîn kirin heval. Niha li vê dê em dixwazin tiştek divê. Em çend niha em Dixwazin tiştek dijî bikin. Em çend peyvên hil bin ra bidin. Yanî ra cuda, hil bin ra. Mînak em ji alê dest pê bikin. Me berê niha hevalên temaşe nekirî vîdeoyên borî bila baş temaşe bikin. Ya kilîleya wê nîne, pêşgiran çêdike. Heh. Li vê dê radeng, dengçêker nikarin peyvê di kurdî de çêkin. Ya bi ayê dest pê dikî ya tê pêşiya we û dibe pêşgir. Vîdeoyên di de hene pir vîdeo hene ji bo vîdeo dirêj nebe em ewê dî nakin. Bila heval wan vîdeo heke bixwaze bila temaşe bikin. Niha em yayekî tînin pêşiya al dibe yal. Yal. Ye aya destpêkê dibe pêşgira mê ya. Çi li wê dimîne hevalno hil dimîne. Niha yal ji me re al ji me re dibêje çi? Dibêje ya hil. Baş e hil çi ye? Bilindî ye. Ya bilind. Dema em dibêjin al, em dibêjin ya bilind. Xezal wekeza, bel wekeza, bilind, em werin bilind bi xwe. Wateya navê bilind çi ye? Ba, be e, daçeka biyînê ye bi. Me jê veqetan çima hevano lind ma, lind. Hil, na giştar, Hil bilind, na giştar, tî çalekî, lind. Çalekiya giştî ya hil. Çalekiya giştî ya hil. Mane navê bilind navê çalekiya giştî navê hemî kombînasyonê ye. Çalekiya giştî ya hil. Bilind ev e. Yanî niha mela heval o. Xas taybet ez ser vê mela mesela mela bisekine. Mela bi kurdî ye. Û mê ye, navekî mê ye ne nêr e. Em çi zanin mê ye? Em ji aya dawî dizanin mê ye. Di kurdî de peyvên bi ayê dest pê dikin û bi ayê xilas dibin hemî mê ne. Yanî biyînê sembolî. Dengçê biyîn in. A biyîn e. Heh. Temaşe bikin. Mêya destpêkê em navê mela rabin rabikin. Mêya destpêkê zaten navê xwe mê ye. Em dibêjin mê navend mirov. Heh. Hil heye li wê dê bilind ev îhtîmalek mezin aliyê qedrî de ye. Yanî bilind. Mêya bi qedr. Mela. Mela mêya bi qedr. Yan jî em dikarin bêjin mê navend mirovê bi qedr, mirova bi qedr. Melek jî wek heza ye. Mel. Ek paşgir e. Mel çi ye? Mêya bi qedr. Ew jî bi kurdî ye. Me her tişt biriye bi ereba ve girêdaye yan bi tirka ve girêdaye ve girêdaye. Na hevalno em werin mesela ziwatiyê yan beşa ziwatiyê. Me got qismekî ziwatiyê jî sembolîze dike. Yanî li gel bilindî û qedirtiyê ziwatiyê jî sembolîze dike. Em vê ji çi dizanin hevalno? Dîsa ref dîsa jêdera me referansa me em ji pîvanên ziman tîmar dibin. Mîsal temaşe bikin hevalno, xwelî heye, xulam heye, xela heye. Di binraya va sê peyvên bi axê dest pê dikin hil heye. Mesele xwelî. Li vê dê şey biborîne xela. Li vê dê çi ye? Dema ax ziwa dibe, bêkêr dibe, berhem nade, xela çêdibe. Dê wate li vê dê dibêje axa ziwa. Ziwatî heye, bêkêrtî heye. Ha, xwelî, heman tişt. Axa ziwa ya war. Mane xwelî dema tiştek dişewite axek ya war yanî ax pêk tê ama ziwa ye, ziwa ye, toz e yanî çi feyda wê nîne. Xulam jî wisa ye. Yanî mirovê ziwa yê ax û war, mirovê bêkêr. Xulam wisa hatiye binavkirin. Ji bo serê we tevlîhev nebe me nexwest em ji radengên pir cuda mînaka bidin. Em tenê li ser radenga hil çûn. Me gotibî wekî hil 21 radengên zimanê me hene. Ez ji kombînasyona peyvan ji radengekî pêk tên re dibêjim kombînasyon. Yanî zimanê me ji 21 kombînasyona pêk tê, kombînasyona radenga ya nîne, ez ji wê re dibêjim dançêker, pêşgira. Paşgira zamana çêdike û dema peyvekî de di dengçêker têne milê hev rex hev wekû siwar dikeve navbera wa de. Yanî dapîr û bapîrên me yê zamanê Berlpanîr dema qanûnên vî zimanî ava kirîn tay erkek taybet li radenga ya bar kirine. Erka wê cuda ye. Kîleyek jê re ne veqetandine çimkî barê wê giran giran e. Û kombînasyonekî sembolîze nake me got pêşgira çêdike, paşgira çêdike, zemana çêdike û dema di peyvê de di dengçêker têne rexev otomatîk dikeve navbera wê de em ji wê halê we re jî dibêjin siwar. Em li vê dikê me behsa dengçêkera jî bikin derbas bin heval no. Me hûn dizanin heşt dengçêkerên me hene. Kilîleyên wan nînin. Kombînasyona sembolîze nakin. Nikarin peyva, ji ber wê nikarin peyva çêkin. Ha. Çi karê wa çi dike heval no? Dualîtê diyar dikin. Ber, zeman û tona deng diyar dikin. Her yekî me'neyekî ya wan heye û dikarin peyvê bidarişînin. Me got her yekî me'neyekî ya wê heye. Mînak, A biyînê dengçêkera biyînê ye, E dengçêkera kirinê ye. Ji xwe li vî dijî dualîta xwezayê û jiyanê. Zimanê me zimanek dualîtîk e. Ji alîtiya, ji dualîteya xweza û jiyanê tîmar dibe. Mesele li vê dê a biyîn e, dengçêkera biyînê ye. E kirin e. Di hemî ziman de, hemî peyvê em bi kar tînin de, zimanê em taxivin de e kirinê, dengçêkera kirinê ye, a ya biyînê ye. Em zêde belkî me awa dê nekiriye, me şîrove nekiriye, zêde me ferq nekiriye yan jî me neveçiraye ema wisa ye. Dema hûn bifikirin hûn jî bibînin. Temaşe bikin. Em di ekranê de jî binivîsin. Dema em dibêjin nayê, kardêra nayê bi kar tînin. Na yê. Yan jî nayê. Heh. Em hingê behsa biyînê dikin. Hûn jî bifikirin, kêmekî ser bifikirin, tîr bibin, mitale bikin, nayê. Hedefa me kes e, biyîn e. Ha, dema em dibêjin neke, binêre, nayê hedef biyîn e, neke hedef çalekî ye, kirin e. Hemî wisa ne. Bi vî keysî vê jî bêjim, min gava di jî got, Kurdî zimanek dualîtîk e. Li ser dualîteya bî û kir jî hatiye avakirin. Binêre dengçêkera de a e ye. Di radenga de bî kir e. Ji dualîteya jiyan û xwezayê jê derdibe. Ev ziman zimanê gerdûnê ye. Di dawî de dixwazim dubare pirs bikim. Yek. We fêhm kir pergala rabin re çi ye? Du, hûn fêr bîn radenga hel çima bilindtî, qedirtî û ziwatiyê sembolîze dike. Sê, hûn êdî qayîl bîn navê radenga hel ne le ye, hel e. Na hevalo, van pirsan çima dibêjin? E carê binivîsin. Tiştên he fêhm nekirî bijî me fêhm nekirî. Beşa şîrove heye. Hûn heval dikarin wekû yekser yanî bê texsîr ew ê dî nekin, nefikirin. Yekser dikarin bi min re îrtîbatê çêkin. Yanî vê dinya wekû gundekî lê hatî de îrtîbat çêkirin ne zehmet e. Alîkariya ji min tê ez texsîr nakim. Yek jî bifikirin her yek ji hewe Wisa beşandinekî jî, emojiyeke beşandinê jî rê dike, muheqeq ez bersîva we didim. Yani hûn dikarin binivîsin. Bêjin me ev der fêhm nekir, tu li vê dê dixwazî çi bêjî? Li vê dê niyeta te çi ye? Tam me ev der ji hev derneyêxist. Ez tevlî vê dê nabim. Ev der ne rast e. Hûn nêrîna xwe bêjin hema wisa bi mejiyekî qerisî em li çavê hev dinêrin nizanim. Çima vê dawiyê wisa li me hatiye? Bi taybet di aliyên nirxên me yên civakî de em pir nahes lê hatine. Bila em sürekli behsa xelkê dikin. Behsa xelkê dikin, behsa yeko biçike em behsa xwe bikin wala. Zanî? Ha. Pirsa çaremîn û pirsa min a esas jî. Ji zimanan, ji zimanzan, rewşenbîr, ristkar, mamostayên kurdî dikim. Gelo ji bo hîpotezek weko modelek zanistî were qebûlkirin, rêya wê ya zanistî ne pêvandin û testkirin e? Belê, her kes vê qebûl dike. Niha bi delîl û nîşan me test kir çima ez dibêjim di avana zimanê me de wate li tîpê hatiye barkirin. Her radengek kilîleyeke wê heye û peyv peyva kurdî bi pergala rabin re pêk hatiye. Ez bawer im êdî yekê kêmekî kurdî dizane nikare vê îtiraz ke an jî li dij derkeve an jî qebûl neke ji ber ku qewl di ziman de veşartîne ne min çêkirine. Heke hê jî hûn bêjin ev îdiayek pûç yan jî baweriyek metaforîk e wê demê yan hûn zêhnkûr in yan niyet xirab in. Qusûrê nerên wellahî min îzahek di peyda nekir. Dubare û dîsa ji wan qerraseyên zimanzanên kurdî re vê bêjim. Yan hewl bidin rastiya vî zimanî fêhm bikin, yan alternatîfa xwe deynin û yan jî xwe bidin quncikekî bes serê mirovan tevlî hev bikin. Ev zimanê gelek qedîm û dîrokî ye. Zimanê ewil yê mirovtiyê ye. Bi qewl û pîvanên zanista fîlolojiya klasîk nayê şîrovekirin. Em çiqas zû vê fêhm bikin em ê ewqasî feyde bidin zimanê xwe. Li vî dê dixwazim meseleyekî bêjim. Tê gotin, jinî çete gotine dema Hegel li ber serkeratê bî, gotiye min xwendevanek hebî wî jî ez şaş fêhm kirime. Nîçe bi me'dek êş barkirî dibêje xwezî min yekê ez şaş fêhmkirî jî hebîya. Vêca di vî çaxê teknolojiya zanistî lûtkê de înternet, zeka pêkhatî, xaleta Googla li pêşiya me, lazim e fêhmkirina hîpotezek ya aîdê zimanê me ne ev xwe zehmet be, ev ziman zimanê me ye. Heke em zimanê xwe pêş nayêxin, em dikarin jiyana xwe pêş bêxin? Em dikarin xeyalên xwe pêş bêxin. Em dikarin heyîna xwe pêş bêxin. Yanî tiştek wisa nayê gotin. Divê destpêkê xeyal zimanekî tê pêşketî hebe. Ev deh sal e min pirtûka vî zimanî nivîsand. Ev nêzî 80 not vîdeo ye li vê qenalê bar dikim. Her dostê dibînim bi qirika wî re digirim û saeta vî zimanî jê re şîrove dikim. Ama hê jî kesekî gotî, Welleh min pergala rabin ra baş û rast fêhm kiriye, li rasta min nehatiye. Yanî di vê dê de, di vê îşî de xerîbiyek heye. Ez carna difikirim gelo ez baş nikarim vebêjim? An vê sîstema kedxwar, talanker ya 5000 sala navbera zêhnê mirov û rastiyê de dîwarên ji mifriq çêkirine. Yanî tu dikî nakî tu nikarî wan dîwara hilweşînî. Du kes hûn bi hev re behsa eynî tiştî dikin ema eslê hûn dengê hev nabihîzin. Çimkî hûn guhdarî hev nakin. Her yekî di serê me de qod ava kirine, qodên hefzkirî. Zêhnê me bi wa qodan hefz kirine. Tiştên wa li di wan qoda de li zêhnê me bar kirîn bes em wa dibihîzin. Tiştên ji dervê wa dimînin kê bêje em nabihîzin. Wekî em guhdarî hev dikin çêdikin, wekî em nîqaş dikin jî belkî ew ê dî dikin ema her yekî me behsa qodên xwe dikin. Di ewrê ew berçavkê dayîn berçavê me re ew rastiyê ew dixwazin dixuyêne. Xwe xwe tiştek zehmet nîne ew ê jî dît. Hilekî. Û tewna ziman de hemî le, tirkî dibêjin le, em dibêjin hil, hemî hil bilindiyê û bi qedirtiyê sembolîze dikin, astekê de jî ziwatiyê û qus. Binêrin, ez xwe diwestînim. Zamanê xwe dimezêxim û dixwazim xizmetek baş ji zimanê me re bikim. Tiştê nehatibin fêmkirin, binivîsin. Beşa şîrove heye, binivîsin, rexne bikin. Tiştê hûn tevlî nebin bêjin em tevlî nabin. Qena em bizanibin bi rastî jî hûn guhdar dikin. Mesela ji xwe hûn asta qenala me dizanim ew jî wekî zimanê me hewe lê kiriye perîşan û nizanim yek lingê xwe dirêj dikete Youtubeyê de tu dirênî 10, 15, 20 hezar kes temaşe dikin û nizanim çiqas abûneyê we hene ya me em behsa zimanî gelekî dikin pergala rabin ra me keşif kiriye tiştekê kes nezane belkî siba dizba bibe modelek zanistî ya her kes behs dike ya qewlên Einstein derbas bike em dikin wekî qenala me 17,000 kes yên yên abûne nîn yek jî her vîdeo em çêdikin 400, 500, 200 kes temaşe dike ew jî ka çawa temaşe dike ji ber ku em şîrovê hewe dinêrin çi eleqa şîrovê hûn dikin û mijara weşanê bi hev re nîne. Wekî dawî vê mizgîniyê jî bidim we. Di vîdeo were de ez ê pergala rabin ra bi felsefa zimaniyê şexsiyetên dîrokî re hevrû bikim, nêrînên wan re hevrû bikim. Me tiştên me xwe gihandine sirrên nû, razên nû. Ez ê di vîdeo were de vê ji we re bêjim. Me hin peyv hilbijartine, yek du peyv hilbijartine em ê derbarê pergala rabin re de wekû spot dibêjin ya ji we re bêjim. Ji bo mirov wateya xwezayê seh bike, pergala rabin ra zanistek ya çareserkirina kilîleyan e. Binivîsin, ji bo mirov wateya xwezayê seh bike bibihîze yanî pergala rabin ra zanistek ya çareserkirina kilîleyan e. Zanista fîlolojî qerqodê ziman lêkolîn dike. Yanî gewdeyê wî, kelaşê wî lêkolîn dike. Ama rihê me'neyê di pergala rabin ra de veşartiye. Heta bi vîdeoyek de bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê.